Min mêze kir di xewnê xwe de ez di odekî de me. 30, 35 heb însan jî di wir de ne, mêvan in giş. Merivkî extiyar ket hundir, saskî destê wî de ye. Saskî pir mezin. Da destê kî nikane lêxe. Hat cem min, got lawê min Zilfî got, vî sazî ti lêxe. Min jî saz ji destê wî girt. Min wer sazkî lê xist, ez ecêb mam. Ez pê re kelama jî dibêjim. Diya min got, lawê min Zilfî, Zilfî rabe hele, rabe oğlum, çawa dikî lawê min. Min got çi bûye dayê? Got, yaw ev nîvê şevê ev çi kelam in, way cîranê me radizên eyb e law. Dengê xwe bilind neke, tu çi dibêjî? Got, dayê wele min xewna xwe da extiyarkî saz da destê min û ez kelama dibêjim. Yaw tu dînî çi? Ev nîvê şevê dengê xwe neke. Em razan were serê sibê ez rabûm, heqeten eşqkî muhebetkî ket nav min. Ê wan dema jî ez çûm Îstanbulê. Ez çûm Îstanbulê Texta Qela ye li wir Îstanbulê. Min 35 kaxit sazgî min girt. Min çaketê xwe firot wî sazî girt. Li Heybeliada ez 5 sal mam. Çam Lêmanê diye semtkî wî heye. 5 sala li binê wan çama min ev îlma saz giş min li wir xelas kir.